Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve mevala. Bînerê têja silavê Xwedê el hewa bin ev deme û hemî demê hewe bi xêr û xweşî bin. Ji ber ku hizir hingî bo mirovî ed ên demê berê wî ê dikefte hindek tişta û her cara ku ew tişt ji ber çava çûn ew hizir jî ji serî derdikevin û diçin. Karê şemiya fertir ew e, e di gavê de mirov wan hizra qeyd biketin hêşta ji bîra mirovî neçûyîn. Pêxember silav lê bin di gotineka xwe de dibêjitin qeyîdû el ilme bil kitabe yanî zanînê e bi nivêsînê girê den û eşkera ye ev e bo hindê ye da ew zanîn ji bîra mirovî neçit. Zanayê mezin Ibn el Cewzî kitêbek heye el bi navê Seydul Xatir. Di vê kitêbê de ew hizrêt boyî çêbûyîn demê wî tişt et dîtin êkser yêt nivêsîn. Li pêşiya vê kitêba he ku em dişêyîn navê wê bi kurdî bêjîn Nêçîra Hizirê Ibn el Cewzî dibêjitin gelek cara hizir yêt bo min hatîn belê ez ê jê mijîl bûyîm û min ew qeyd nekirîne. Heta ku ji bîra min çoyîn û piştî hingî ez ê jê peşêman bûyîm. Û ez ji serbora xwe dizanim ku her careka min çavê hizirê vekirbit, gelek tiştêt ecêb yê ti bi çav neêne dîtin û mirov çi hizirê bo neket, li ber yê te aşkera bûyîn. Vîca singî bi lez xwe tê werdikem, çunkî nabitin mirov sistiyê di wan de biket. Û li van demê tenê Demê ku Ibn el-Cewzî xwe di van hizra werd kir û ti nivêsî û qeyde dikirin, kitêbek ji van hizra çêbû, navê wê Seydul Xatir e ku bi rastî yekê ji kitêbê te bi mifan e, yê ti Ibn el-Cewzî û yê ku bo xwendinê gelek bo mirovî dixweş, çunku waqiîyet û serbora wî bi xwe tê de heye. Ji vê kitêba he me hindek hizrê tu yê ku Ibn el-Cewzî nêçîr kirîn, meyt hilbijartîn û veguhastîne ser zimanê kurdî û di vê zincîra gotara de yanî di vê zincîra peyva de em dê bo hewe hindek ji van hizrê tenê pêşkêş keyn, hêviya me ji Xwedayê mezin ew e cihê sûd û mifayî bit. Bînerê hêja, hizra êkê ya ku me divêtin hilbijêrîn û pêşkêş bikeyn, ez ji wan hizra yêt Ibn el-Cewzî e di kitêba xwe de Seydul Xatir gotîn e li dor hişyariyê û xefletê e dizivirtin, em dê evê hizra he bo he pêşkêş keyn û li pêşiyê hîviya me ji Xwedayê mezin ew e ew hişyariyê bi rizqê me biketin û me ji xefletê parêzit. Ibn el-Cewzî dibêjit, Dibit li demê guhdana we'zî hişyariyek bo guhdarî peyda bibit. Belê piştî ew ji meclisa we'zî radibitin, xeflet û dilreqiya wî lê diziviriteve û demê min hizra xwe di vê çendê de kirî, ez bi ser egera wê hilbûm. Paşî min dît di wê çendê de xelik yê jêk cuda ye. Haletê giştî ew e, dil li demê guhdana we'zî û piştî hingî li ser êk rengî nîne, ew jî ji ber du eger a. Ya yekê ew e hindî we'z in wekî qamçiyan e û êşana qamçiya piştî lêdanê wekî êşana wan nîne li demê lêdanê. Egera duê, mirov li demê guhdana we'zî bi leş û hizra xwe ve pişt dete egerêt dinyayê û bi dilekê amade ve guhdariya we'zî diket. Û gava ew li mijîlahiya zivrî ve ew dê Wî epinik xwe vekêşin, vê ca çawa dê wekî berê bit? Û ev hale bi ser hemî kesa de diêtin. Yanî her kesekî tu digel baxivî dê bînî ew gazindê ji vê çendê diketin, dibêjitin demê ez guhdana we'zî dikem dilê min gelem nerim dibitin û ez gele pê muteesir dibim, piştî hingî ez dibînim careka dî dilê min req dibiteve û careka dî ez bi dinyayê ve mijîl dibim, vêca ev e boçî û çawa ye? Ibn el-Cewzî dibêjitin ev hale bi ser Hemî kesa da ed êtin, belê xudan hişyarî ed mana şînwara da cêk cuda ne. Yanî hemî kes li dil reqiyê dizivirine ve, belê ferq eve ye, piştî ed dizivirine ve tu dibînî şînwara we'zî, tesîra we'zî li ser hindeka, li ser cuda ye ji ser hindekê dîtirê. Hindekê ji wan bê dudilî dest didene karî û bê çepdan didene rê. û ev ji tesîra we'zî ye li ser wan. Û eger karwanê tibîetî carekê ew rawestandin, ew xwe nerazî dikin, wekî Henzaley yê sehabî demê behsê xwe kirî û gotî Henzale yê bûye munafiq. Û hindekê ji wan hene, tibîetê wan hindek cara berê wan etidete xefletê û we'zê borî Hindek cara berê wan it dete karî vê ca ew wekî guliyê ne pa it hijînet. Hindek cara serê we diçemiyêt, hindek cara bilind dibine ve. Û hindek hene hema karê we'zî il wan bes hinde hindî ew guhê xwe it denê wekî aveka li kevrît ête kirin çi tesîrê lê naket. Heçî her ji destpêka karî bi çavê dilî berê xwe bide de domahiya karî, xêra karî dê bi dest xwe êxitin û dê ji xerabiya wî rizgar bit. Û heçiyê domahiyê nebînit, hesta berçav dê li ser wî zal bit. Dê hindê bînit, hendî çavêt wî qetre diken. Lew tiştê ew silametiyê pê dixwazitin xem dê bo pê ve êtin û tiştê wî hîviya rehetiyê jê hey nexweşî dê pê geh tê. Û diyarkirina vê li paşerojê bi hindê dibit mirov bîra xwe li demê borî bînte ve. Ew jî êkî ji duyan e, yan te di emrê xwe yê borî de bêemriya Xwedê kiriye, Yan te guhdariya wî kiriye. Vêca kanê xweşiya bêemriyê û kanê westiyana guhdariyê. Wê vej kî vet êt. Ew hemî ço, vêca xwezî demê guneh diçin çobane. Û ez vê meselê pitir dê bo te aşkera kem. Demê mirin, demê mirinê bîne ber çavêt xwe. Û berê xwe bide tehliya kovan û kesera sistiya xwe. Ibn el-Cewzî dibêjitin, Ez nabêjim kanê çawa ew bi ser şirîniya xweşiya dikevetin, çunkî ew şirîniya boye tehlî, vêca tehliya kesera bê bergirî dimînit. Erê ma te nezaniye ku şertê karî dîmahî ye? Vêca bila berê te el dîmahiyê bitin, tu dê yê bi silametî bî. Û meylê bo hewayê nefsê neke, Da peşêman nebî. Demê te viya karekî bikey, berî tu dest bi wî karî bikey çiyê baş bit, çiyê xirab bit. Hizra xwe eti domahiya wî de bike, da tu bizanî kanê di domahiyê peşêmaniyê te rêka te yan ne. Her kesekê vê çenda hinê biketin, ew dê silametiyê li paşerojê jî bi dest xwe ve înetin û demê paşeroj bi ser wî de têtin, Peşêman nabit. Hêviya me ji Xwedayê mezin ew e, ew peşêmaniyê bi rizqê me neketin û berî em her karekê bikeyin, em hizra xwe ed domahiya wî karî de bikeyin û şînwarê twî li ser xwe.